Dem baş. Bînerên hêja, hevalên delal, dostên ezîz. Îro em bora net xelekek nû di ji bernama magazîna Kurdî. Xeleka me nî îro piçkî civakî. Na gelkî civakî. Îro min ser ev halatê zewacê ew ê gilvir çêdibin û berdan. Em ê piçkî sohbet bikin. Bi werin. Dema dawî Gelek gelek me dîtin di nûça de di ser Facebooka, li ser Instagram, ser Twitter gelek gelek me dîtin berdan çê çê dibû şêweyekî me rojê fêm nake. Yani Xort li vir dişixulî li Ewropa çavî derdiket heta gi qelenê xwe dida hev. Piştî gi qelen dida hev dergîsiya xwe ji welat dianî vir. Dergîsiya wî digê vir hîn di matar de yî jêr dibê çûs. Çûs jî yanî bi xatirê te. Sûrî elimiyê çûs. Çima? Belagê planek din serê wê de yî. Tiştek din serê wê de yî. Ev ji ku tê? Ev jî wek dibêje sebeba terbiya malê yî. Yani Ti qîza xwe li ser terbiyak baş mezin bike, ti çavê na bi şêweyekî rast veke, wê qîza te ti carî serê te danexe. Wê ti carî serê te danexe. Wê timî serê te bilind bike. Lê gava tu li qîza xwe nemqate be, tu te'dê lê bike. Ti Timî wê di tirsê de û di zilmê de bieyişîne. Jiyanek jiyanek pîs derbas ke. Qîza te çilo bigê Ewropa wê serê te daxe. Ê te ji te re ne ne ew qeysî muhîm e wek dibêjin ya giring e. Ji ber ku te pere birine. Wexta ku qelena li hev zêde dikin, hûn qîza xwe difiroşin. Qelen heqê heqekî wek dibê şer'î, heqê keçikê yî. Kes dijî qelen tune. Bes gava ku tu qelen zêde dike, resmen qîza xwe difiroşe. Îcar ji te re ne muhim e, qîza te here bireve, nereve. Jiyanek xweş derbas ke derbas neke, ji te re ne muhim e. Keçikê me jî wexta ku win tên Ewropa û win devj vî xortî berdidin ya win henekê xwe pê dikin. Qey hûn ji xwe re nabê çi? Hê? Hûn ji zilmê direvin. Hûn tên pîstiyê dikin. Du rojê we li Ewropa çê dibin. Çavê lê hûn bibin Ewropî. Di fikra we de Ewropî bi çekê taziyê yan bi yan bi meşrûbê yê yan bi derketinê yê derketina nîvê şeva na Newloyî li Sûrî jî ez gelek nas dikim, gelek xelk çekê wana gelekî sporşîk bûn. Çekê wana gelekî jî gelekî jî yani xweşik bûn û û wek Ewropiya bûn Sûrî. Ez geleka nas dikim miheceb bûn. Giyan vir Hicab ji xwe re kirin bedla reqsê. Ne? Ma ne hûn ji Xwedê ditirsiyan we hicab datnî. Ma ka we Xwedê li ku hişt? Ana gelek ji min derkeve wê çima tu vaş teqaliya dibêjî. Ma ez vaş teqaliya nebêjim. Û tu jî vaş teqaliya nebêjî. Û ê dijî vaş teqaliya nebêjî. Wê kî bêje? Hê? Divê yek derkeve biştexile. Divê yek derkeve bê li qîzê xwe binerin bê qîzê we çi dikin. Ez ne qala keçika tenê dikim ha. Ez qala xorta jî dikim. Xortê pîs jî gelek in. Xortê me misbak ji wa heye serê me daxistine. Muşkilê wa hene, navê wa pîs e. Sinetekî ji xwe re nakin. Timî çavê wan li kurtêlayê, timî çavê wan li deryayê. Ne ne pêşketinê didin miletê xwe û ne pêşketinê didin xwe û ne jiyana xwe rast dikin. Ev sebeba yê çi ye? Dîsa sebeba yê terbiyeyê. Gava giti zarokê xwe bi xwedî derkeve, min e layê me xwedê giravî navê me û simeta me ji me re muhim e û tu wan ser rêk rast mezin bike xelta nakin nakin şaştiya de. Lê gava giti hû qeysî ji zarokê xwe emîn e ne tu dibê zarokê min naxelitin na zarokê te dixelitin xeltê pîs dikin. Qîz û xortê me giyan Ewropa ji ser xwe çûne. Ez ji kesî re nabê çima cixara vedixwe çima meşrûbê vedixwe ne şoxlê min e. Ji ber ku kes çê nabe ji mir jî bêj çima tu wilo dike û çima tu wa dike. Bes li xwe vegerin. Li xwe vegerin. Sûretekî paqij bidin Ewropiya. Bê em Kurd xwedî hedaret in. Berê dewleta me tune. Berê em bindest in. Berê zilim li me hatiye. Berê dinya û alem qala me pîstî dikin. Hûn ê ana bê na ne rast e, na rast e. Ji cem min de. Min şaştî kir wer bê tu şaş e. Û te jî şaştî kir ez ê ji te re bêjim tu şaş e. Ji bo çi? Ji bo ez û te em hevdû pêş xin. Ez û te em herkê nerînekê bidin em bigên ortê. Di nerîn ne wek nerînekê yî. Gava tu bê rexnak rast li min bike, ez jî rexnak rast li te bikim. Ez xwe rast bikim û tu xwe rast bike. Wê milet hêdî hêdî çav mekeve, wê ew jî rast bibe. Lê gava gûn hatine Ewropa û we Ewropa şaş fêm kiriye, ne Ewropî rehmê li we dikin û ne miletê we rehmê li we dikin û ne kes rehmê li we dikin. Û nê navê xwe jî xerab bikin û nê navê me jî xerab bikin û nê her tiştî xerab bikin. Her tiştî. Hêviya min ji xort û qîzê me heye. Ez têm çavê we yek bi yek. Ti carî navê xwe û navê malbatê xwe xera nekin. Îro gava gitib deh xortar diştexile xwişka delal û qîza camêra. Ti di nav xwe û nefsa xwe de ji xwe razî yî û tu jî tu tu gava ku tu bi deh keçkar diştexile ji xwe razî yî. Tu dibê ez donciwan im ya ez muhenned im. Şaş e. Sibê xwa te çê bibe. Ne? Xwa te tune bi wê sibê keçka te çê bibe. Ki keçka te tune bi ca te heye. Jina te heye. Ev gotinana gerek hûn xwe şik ji xwe li wa guhdar bikin. Namûsa her kesî heye. Ne? Xort û qîz gava giwin kêfa we ji hev re tê û ez ne dijî xort û qîzam û ne dijî hizkirinê min. Bes bi hev re rast bin. Te hez yekî kir Pêr bimîn û ne li gor hev bin, bi camêrî dev ji hev berdin. Navê hevdû xera nekin. Ne te dev jê kê berda tibê walla simeta wê pîs e û. Û niza çiloyê û û deh xort li dor digerin. Ma çi li dor deh keçika digere şêrê min. Kezeb. Ev gotina han kenê gel kavîn. Gava gite tişta ser xwe qebûl nakin. Tu dibê na. Çê nabe. Ev keçik pîs ji mir nabe. Sibê wê yek derkeve wê henekê xwe û qeysî bi te jî bike. Wek te henekê xwe bi keçika dike. Li xwe vegerin, xwe rast bikin. Gelê xort û qîza win esasê vê civakê ne. Win esasê vî mujtemeyê ne. Ez bi hêvî me hûn tev li xwe vegerin. Hûn ji xwe bifikirin carekê û di dua û siya. Hetanî giwin bigên qenaetekê. Hevaltiyê bikin, dostaniyê bikin lê bi şêweyek rast. Heta vir ez ji we re dibêjim hûn bimînin di kêf û xweşiyê de li gel silav û rêza heta xelekek ne.